Silavê war baş hevan noçe nûçeyê ku mamede kirine dixwazim cara pêşkêş bikim hem meseleya Parîsê wendebûna Ayşe Aslan û hem jî di derbarê Rojavayê Kurdistanê tekîliya Rojava ya bi hikûmeta demkî ya Şamê re hinekî xirab ye krîzekî nû derketiye rêveberiya xweser daxuyaniyekê de ye dixwazim were parve bikim meseleyên gelekî girîng hene ji bîr nekin vê êvarê saet di 21 nîvan de li gorî saeta Ewropayê saet 22 nîvan de li gorî saeta Bakurê Kurdistanê برنامه‌یەکی me taybet heye bi Yaqûb Güneş re şîrovegerê siyasî wê mîvanê me be hem di derbarê pêvajoyê de hem di derbarê vê krîzeheyê ya di navbera Rojava û Sûriyê de em ê guftûgo bikin nîqaş bikin ka ber bi ku derê ve diçe daxuyaniya Dewlet Bahçelî heye dibêje bila Abdullah Öcalan dîsa bang li rêveberiya xweser bike bang li Qesedê bike bang li alîgirên xwe yên li Ewropayê yani rêxistina Ewropayê bike êdî mesele çi ye Dewlet Bahçelî hin nakokî peyda kirine nava ji bo xwe gelo Dewlet Bahçelî çi hîs dike çi dizane ku bang li Abdullah Öcalan dike ji bo bi rêxistina xwe Ewropayê re bikevin tekîliyê çi nakokî hîs kiriye mesele çi ye Dewlet Bahçelî agahiyê xwe dispêre ku derê jêra çi hatiye gotin gelo rêxistina Ewropayê ya Partiya Karkerên Kurdistanê li gorî dilê Dewlet Bahçelî tevna gere lewme ama tiştekî dijî em pê hesiyane di navbera dewleta Tirkiye û İmraliyê de krîzên ciddî hene nakokî hene müzakere em nebêjin müzakere lêbelê li hev nakin li ser her tiştî li hev nakin normal e jî ji ber vê yekê hevdîtin pir dereng dikevin ji ber vê yekê endamê komîsyonê zû bi zû naçin serdana İmraliyê hevdîtin pêk nayînin dewleta Tirkiye jî li gorî xwe zextekî pir ciddî datîne ser İmraliyê lê ez bawer dikim mesele hemî di xeta sor ya Rojavayê Kurdistanê de ye yanî xeta sor heye dewleta Tirkiye dixwaze wê xetê derbas ke xeta sor ya Kurdan çi ye beriya her tiştî parastina destkeftiyên îro yê li Rojavayê Kurdistanê ye pergala siyasî ye pergala eskerî ye serbestiya hemû însanên me yên ku ji ber dawa Kurd û Kurdistanê hatine girtin li zindanê Tirkiye dibe hemî werin berdan Selaheddîn Demirtaş di nav da ew pêvajoyek ku di dawiya wî de Selaheddîn Demirtaş û hemû hevalê xwe neyne berdan hemî kesên ku ji ber meseleya Kurd û Kurdistanê neyne berdan mana wê pêvajoyê heye tune bibêjin ew pêvajoyek ku di dawiya wî de pergala îro ya Rojavayê Kurdistanê nekeve bin garantiya huquqî ya navnetewî mana wî heye tune ew pêvajoyek ku di dawiya wî de li Bakurê Kurdistanê pergaleke sîstemek weke ya Rojavayê Kurdistanê ney avakirin mana vê pêvajoyê heye tune ji bo çi em pêvajoyê çê dikin ji bo çi hêviya me heye hemî ji bo ku mafê me heqê me bikeve bin garantiya navnetewî ji ber ku baweriya me bi dewleta Tirkiye nayê heqê me huquqa me hebûna me ya netewî dibin garantiya dewleta Tirkiye de be bi kêrê me nayê ev dewletekî bêbext e li ser sozê xwe namîne ji ber vê yekê ji me re garantiyeke navnetewî şert e lazim e dünya alem jî dizane êdî Kurd jî dizanin hevanna çend û çên ku mamede kirine ji were hema pêşkêş bikim paşê jî em ê binêrin ka wê çawa be niha pêşî em biçin Rojavayê Kurdistanê daxuyaniya Mesedê heye serokê Ofîsa Tekiliyên Giştî ya Meclisa Sûriya Demokratîk Mesedê Hesen Muhammed Alî daxuyaniyekê daye em hema cih bidin wî lê beliya wî ez hema dîrek manşeta xwe bînim dayînim ser ekranê ev jî mühîm e dixwazim hûn bibînin hevalê me bibînin em behsa çi dikin ev mesela krîzê em derdixin pêş û paşê jî wendebûna Ayşe Aslan em ê meseleya Ayşe Aslanê bişopînin niha tenê cümleyekî bêjim dawiya bernameê de ez hinekî meselê dîsa şîrove bikim ji bo hevalê ku meselê nizanin meseleyekî gelekî mezine siyasetmedara me Ayşe Aslan bi xwe ji Vartoyê ji Mûşiyê malbata Zû de ye li Fransayê 4-5 şehîdê wan hene di nava tevgera azadiyê de bavê wê welatparêz e bi xwe ne aktif e din meseleya Kurd de lê bi xwe parêzer e şêwirmenda siyasî ye di nava partiyekê siyasî ya Fransayê de ev 18 rojin wenda ye xeber jê tune ye niha parêzerên wê polîsên Fransî ketine dewrê partiya ku Ayşe endama wê ye niha di dewrê de ye lê ecayîb tiştê kes nabîne vê êvarê
heyetek ji malbatê û parêzeran çûne cem partiya siyasî ya ku Ayşe Aslan endama wê ye kan binêrin çi ye? Suç û gunê endamê vê partiya siyasî di wendabûna wê de heye tune. Ew jî tê lêkolînkirin. Baş e? Niha di mesela Rojava da ka ez binêrim kek Yaqûb çi dibêje belkî tiştekî mühim dibêje niha di derbarê vê meseleya Parîs derheqê mesela Parîsê de dibe ku nûçeyên deqeya dawî were ji ber vê çavê me guhê me li ser her tiştî ye ew jî tiş nabe venabe venabe bila venebe tiş nabe. Tamam e. Hevanno em hema bidomînin ev meseleya Rojavayê Kurdistanê eger hemî hevalê me komê ser hebûne em hema zû bi zû dakevin nava meselê nakokî çi ye? Rêveberiya xweseriya Rojavayê Kurdistanê û rêveberiya Demkîya Şamê li ser çi li hev nakin? Heleb, Şam, Şêx Mesûd, Eşrefiye her du taxên Kurdan temamin erê temamin. Mesele ne ew dere? Mesele belavkirina Rojavayê Kurdistanê ye. Tişta ku em ji diyalogê fehm dikin, Kurd jî diyalogê fehm dikin, tişta ku rêveberiya Şamê ji diyalogê fehm dike, tiştên ji hev cuda ne. Aynen mesela pêvajoyî ye. Niha pêvajoya ku îro li Bakurê Kurdistanê Tirkiye hatiye destpêkirin, dewleta Tirkiye tiştekî jê fehm dike, em Kurd li gorî xwe tiştekî jê fehm dikin. Gava din min çi ji were behs kir, min çi got, tişta ku em ji pêvajoyê fehm dikin, mafê me heqê me netewî bikeve bin garantiya nav netewî. Zimanê me fermî bibe, دبستانên me ji dibistana serêtayî heta dawiya zanîngehê çê bibe, zimanê me di nava pergala dewletê de, daîreyên dewletê de, mektebe de were xwendin, were bikar anîn. Vaya em hêvî dikin ji vê pêvajoyê. İnsanê me ji zindanan werin berdan, dewleta Tirkiye hinek medenî be, pêşî li Kurdên me ê li Rojavayê Kurdistanê, Başûrê Kurdistanê, Rojhilatê Kurdistanê, Ewropayê, Japonyayê pêşî lê negre. Em di vê pêvajoyê de hêvî dikin ku dewleta Tirkiye heddê xwe zanibe, em hêvî dikin ku dewleta Tirkiye rêz û hurmetê bigire ji hebûna milletê Kurd re, ji heqê milletê Kurd re. Em tiştekî ji dewleta Tirkiye naxwazin. Em dixwazin heqê xwe di pratikê de pêk bînin, ew pêşî li me digirin. Ew nahêlin. Mesele dewa me ew e ku ew daxilê îşê me nebin. Baş e? Em hema meseleya Rojava nekevin naberê ez hema bibêjim. Niha Mihemed Alî serokê Ofîsa Tekîliyên Giştî Meclisa Sûriye Demokratîk MESE'de yani hükmeta Başûrê hükmeta Rojavayê Kurdistanê bifikirin. MESE'de yani hükmeta kabineya Rojavayê Kurdistanê ye. Îja çi dibêje? Da zanîn ku ew yekkirineke avaker yani damezrêner dixwazin. Ew dixwazin bi her teşî re bi hikmeta Demkîya Şamê re bi hev re Sûriyeyeke nû ava bikin. Hemû alî têde bikaribin cih bigirin, têde bikaribin tevlî biryara bibin. Lê belê hikmeta Şamê dixwaze saziyên hey ê Rojavayê Kurdistanê temamen bihelîne. Vaya ez nabêjim, vaya rêveberiya xwe ser dibêje, mesêde dibêje. Hesen Mihemed Alî di derbarê danûstandinên bi hikmeta Demkîya Sûriye re ji ajansa Nord Pressê re axivî li ser hin xalên ku li hev nakin rawestiya, hin xalên ku li ser li hev nakin çi ye? Xalê ku li ser li hev dikin çi ye ew jî min fehm nekir. Ez bawer nakim xalekî hebe ku li ser li hev kiribin. Dibêje nêrîna wan, nêrîna Rojavayê Kurdistanê, nêrîna hikmeta Demkîya Sûriye li ser mijara yekkirinê ne wekî heve. Yani di yekkirinê de wextê ku dibe em bibin yek, ew tiştekî din fehm dikin, rêveberiya xwe ser tiştekî din fehm dike. Ya herî mühim ew e. Em ji yekkirinê avakirinê fehm dikin, em bi hev re ava bikin, em bi hev re biryaran bidin, lê ew dibêjin pergala xwe bihelînin, tune bikin, qesedê jî werin tevlî artêşa Sûriye bikin. Di şîrovekirina mijara yekkirinê de cudahî heye. Yani em li yekkirinê wekî ji nû ve avakirina Sûriye dinêrin. Bi wateye ku yekkirin bibe yekkirineke damezrêner, avaker.
لوما دمكو يكرن دامزرنر بشتاری دموکراتیک به نه به داره زوره به برزا ملت به هفپاری حمیان دا آوکرنه دا به اف مدگینه چاره سریا هری باش به دلسوزی مرو برزا دلی خواه هره تبلی بریارم به هفرا آوا بکه ویدمه او دولت به دولت مرو مرو ناچه تبلی تشتکی کو بریانها آوا بیه لسر هیمه کی خراب مرو ناچه تبلی ناوه تبلی ببیجی او هیمه کی نزخمه نلگوریته کیمیاوی نلگوریته تجار مرون کاره لحو بکه ناوه داری حاتیه فهم کرن یعنی دامزرنر یکرنه که دامزرنر لسر وی تیگه باش بفکرن هبانو لهمبری وی محمد علیانی زمان که حکمت سوریه لیکرنه دنره چواله دنره مینا کدوی سازی دنوا سازین حکمت و گوهزی دمکی ده بحل یعنی سازین روجاوی کردستانه قصد به حکمت به ساز همه پرگالین هی روجاوی کردستانه بحلن دنوا سازین حکمت سوریه ده کریز اوه برپرس مسئله تقص کرد کدوی ام جنوبا دامزرینر آوا بکن و آستنگی که سرکه مثلا شیروکرنا رکفتنیه yani naberamede em cuda şirovet kin meseleyan. Hasan Muhammed Ali amaca bu yeki kir ku hükmet adem ki ne be beştariye hemû aliyan hatiye ava kirin. Yani hükmeteki ne revaye. Emri vaki ava biye. Hükmet adem ki hükmeteki emri vakiye. Jber ku hilbijartin tunene jaliye kongreke niştimani ve hatiye ava kirin ku hemû heze niştimani yen Suriye تیدا جیهناگر بشتر نبونه بخوا هاتنه دستلاتاری بخوا به دست خستنه بخوا کنگره که نشتمانی یا آواکر چی کرنه او حوالی خواه اقدار کرنه اما تو ملتی که جدا رنگی که جدا نه هاتی وظیفه دار کرن نه هاتی اقدار کرن هرمین باکو روشلات سوریه دوی کنگره ده جیهنه گرتیه بشتر نبیه یعنی رواتیه وی کنگرهش بو اقدار کرنه تنیه نه حکمتکی به امر واقعی آوا بوده لگوری هشمندیه که تو علاقوی به کرده و روجاوی کردستانی تونه نه مشروعه نه روایه تشتکی نه روا مرود کاره تیدا جیهی بگیره شوا ممکنه عقل مروان جبر وی جسری وایه هون اگر بالا ولی به از لدجی انتگراسیونه مه انتگراسیونه که ام باستکن انتگراسیونه که دبی مینا زمینه کی دموکراتیک زمینه کی مدنی هبه گوتنا مدنیت پر حزتکم مدنیت ایروین یکم مروواهی گیشتیه ده انجام تجربه سالانده دولت ترک و زمینه مدنیت کرد دچن سر و زمینه مدنیت عرب حتیش حکمت دمکیه سوریه دچن سر و زمینه دموکراسی و مدنیت لوی دریم دیگه جنه نا ام بتنا سری خو مدنی بن دموکراتیک بن ترید که تری ناکه شخواه وای چی بیه ناکوکی مدرد که بدویا مه به دموکراسی به مدنیت اری هیا شبه که منطقه مداجی که ونه پرستی سردسته حکم داری هیا مروه کی که عمر خدا تشتکی ندیتیه تید به برپرسیار تو مزید که خواه اون باشی دزانه خواه شفت دزانه جربه برین دولتان زیده تر دبه حکم دار و دبه ظالم دنوا مکرده ده هي ام چی بکن جبو مجی جبو دولت ترکیجی جبو هر کسی زمینه کی مدنیت دموکراسی مدنیت کی یا ایروین دبی هبک و ام حمی بکاربن تیدا جیه بگیرن هبا عمنا یعنی از دوی قناعت دیدمه بقاسی دولت ترکی بقاسی رببریا دمکیه شامه بدویام کردانجی بن نوجنی هیا ام دومینن نهاد بجه هرمین باکو روجلات سوریه یعنی روجاوای کردستان دوی کنگره ده جیه نگرد بشتار نبو نهاد و خواندن جی یعنی رواتیه وی کنگرهش بو اقدار کرنه تونه جبلی نبونا دستوره که سوریه تشتکی چینه کریه لو ما حکمت که امری واقعیه نه روایه
Darawşa hikûmeta emrî waqî de her wiha Bakur Rojhilatê Sûriyê jî emrî waqî ye ev yek pêwîstî bi yekkirineke damezrêner ya ji nû ve avakirinê heye. Anî du hikûmetên ji hev cuda yani du hikûmetên emrî waqî hene ev yek rakirina hemû saziyên berê yên rejîma têkçûyî û avakirina ji nû ve dixwaze. Bi nêrîn ji xwe re jî dibêje em jî dibêje hikûmetekî emrî waqî ne. Yani me ême jî li je me jî hilbijartin çênebiye me jî ji gel nepirsiye demokrasiyekî pir çawa em dixwazin li ce me jî tune ye yani ême jî hikûmetekî emrî waqî ye dibe em her du werin cem hebûdû em bi hev re Sûriyekî nû ava bikin û hemî tiştên aydê rejîma têkçûyî dibe em ji holê rakin tiştekê nû bi hev re ava bikin. Di derbarê rewşa her du taxên Kurdan yên li Helebê de jî Serokê Ofîsa Têkiliyên Giştî Meselî da zanîn gotûbêjên wan ên bi hikûmeta Sûriyê re berdewam in li ser her du taxan wê encamên erênî ji guftûgoyan derbikeve ji bo hemû Sûriyeyan dibêje em hêviya me heye yani ji bo wan her du taxan Mihemed Elî ev mijar zelal kir dibêje yani lehevkirin rêkeftina li ser taxên Kurdan wekî beşekê ji rêkeftina dehê adarê ye. Ew pêngavekê berberiyan rast vebû ji bo çareserkirina hemû pirsgirêkan da ku ev model ji bo çareserkirina pirsgirêkan veguhere modeleke Sûriye. Lê mijara gihîştina hemû encaman cîbicîkirin pêkanîna hemû biryarên rêkeftinê dibe jê re dem dixwaze. Erê dibe me nekarî hemû mijara bi carekî ve çareser bikin ji ber ku Sûriye demekê dirêj e di nava bûyeran de ye pirsgirêk lê gelekin em li ser çareserkirina van pirsgirêkan bi îsrar disekirin jaliyê din ve çavkaniyekê ragihand ku hikûmeta Şamê ji bo rêveberiya Xweser bikişîne cem xwe ji bo ku bikaribe pergala îro ya Rojavayê Kurdistanê xirab bike hin soz dane di civînan de. Yek ji wan sozda jî ew e hevano ev meselekî mühîm e dibêje em razî ne du wezeratên hikûmeta xwe teslîmê rêveberiya Xweser bikin. Çiqa rast e derewe em nizanin tabii ev îddia ye rêveberiya Xweser li ser van mijara hê xwe îfade nekiriye soz nedaye erê nekiriye ev li aliyekî wekî din hin tişt gelek têne axaftin lê rêveberiya Xweser em bi çi bawer dikin em bi daxuyanîn fermî ya rêveberiya Xweser çi dibêjin dibêjin bi tu awayî em rê nadin ku pergala heyî ya Rojavayê Kurdistanê belav bibe ev ji bo me esas e ferman û mala te ava her hebî hevano bi vê wesîle ez bînim bîra weş kerema xwe re sîstema abonetiyê gelekî mühîm e sîstema endametiyê ku bi Tirkî jî re dibêjin katıl bûtonê heye ew mühîm e û pêşniyazên we ji bo dost û hevalên we ji bo ku vê kanalê mezin bikin girîng e êdî hûn çi dixwazin ji bo ku em bikaribin rojane bawekî îstiqrar ji we re xizmetê bikin lazim e ku hûn hinek destek bidin me vê kanalê mezin bikin ji bîr nekin vê êvarê saet 21 û nîvan de Yaqûb Güneş şîrovegerê siyasî wê li ser mijara pêvajoyê tekîliya Tirkiye bi Rojavayê Kurdistanê re gef û tehdîtên wa tekîliya Tirkiye bi Rojavayê Kurdistanê re hûn ê bêjin ma çi ye tiştê pir mezin hene gef heye tehdît heye amedekariya şer heye dijminê me bêbext e raqîbê me bêbext e êdî naxwazim gotina dijmin jî bikarbînim ez dibêjim raqîbê me wextê min ji we re got raqîbê me bizanim ku dijmin e çünkü hêdî jî dixwazim zimanê xwe nerm bikim naxwazim bêjim dijmin raqîb em bibêjim baştir e dijberên me ya gotina kurmancî xweş e dijberên Kurda heqeten dijberê Kurdan e merû nebêje dijmin ji xwe gotina dijmin jî ji dijtê dijî min yani nizanim ez wisa dizanim dijmin dijberên me mirovên ji pîvanên exlaqê dûr in baweriya me bi wan tune ye vê yekê dibe merû sedî sed zanibe li gorî wî gavan bavêje îjar ev yek ya din jî yek ji aktorên serekeyê vê pêvajoyê Dewlet Bahçelî serokê MHP ye carekê din derket pêşberî kamereyan yan jî bi daxuyaniyên nivîskî dibêje divê Abdullah Öcalan car din derkeve
bi taybetî bang li Rojavayê Kurdistanê bang li Qesedê YPG bike û di wê banga xwe de bawekî taybetî bang li rêxistina xwe ya li Ewropayê jî bike. Mesela behsa rêxistina li Başûrê Kurdistanê nake. Behsa navendê nake. Gelo problema Dewlet Bahçelî bi rêxistina tevgera azadiya ya Ewropayê re çi ye? Çi heye ku li gorî dilê Dewlet Bahçelî pêş nakeve? Gelo. İtiraz hene. Ji rêxistina Ewropayê çi tê xwestin ku nehatiye kirin mesela? Çi hatiye xwestin? Wana hemî pirsin. Bersivê wan ez nizanim çi hatiye xwestin. Ji ber ku ez sêv li civîna nebûme, ez çi bibêjim tenê dikarim texmînê xwe bibêjim. Ama ji ber ku meseleyekî hesas e, merov nikare texmînê xwe jî bibêje ya rastî. Ya baş ew e merov li bendê me, merov ji rayedaran bipirse. Dewlet Bahçelî ji çikê rêxistina PKK ya Ewropayê nerazî ye. Çima dîsa diçe Berlingê Rêzdar Abdullah Öcalan û ji wî dixwaze bangekî bike. Û di bangê de Dewlet Bahçelî çi hêvî dike mesela? Ez pir mereq dikim. Dewlet Bahçelî ji Abdullah Öcalan çi hêvî dike di banga wî ya ji bo rêxistina Ewropayê de? Ew ê çi bêje? Mesela ji bo Rojavayê Kurdistanê em zanin di serê Dewlet Bahçelî de çi derbas dibe. Dewlet Bahçelî hêviya wî ew e ku bangekî hebe mucizevî bibêje bila Qesedê 100,000 şervanê Qesedê hene. Bila hemî çek û silahê xwe bigirin daynin teslîmê dewleta Tirkiye bikin. Yan jî teslîmê serçete Colanî bikin. Colanî li hember Kurdan şer kir hûn zanin. Li hember Kurdan dibêjim li hember YPG PJ. Ew şervanên leheng ku îro dewleta Tirkiye dixwaze çekê xwe teslîmê Colanî kir li hember wan şer kir. Ya. İşte tiştek ku Dewlet Bahçelî dixwaze, xewna xeyalên Dewlet Bahçelî dibêjim. Bangekî wisa mucizevî hebe Qesedê YPG YPJ hemî bikevin dorê, silahê xwe bigirin, bibin dayînê Berlingê Colanî û paşê jî xwe xwar kin, lêborîn bixwazin û biçin daxilê nava artêşa Sûriye bibin. Yani nikarin vegerin malê xwe jî divê wezîfeya xwe ya eskeriyê di nava Hetêşê de bidomînin. Ya yani şervanên Kurdan bikin şervanên bi pere yan jî beleş bixin xizmeta xelkê. Çi dibe? Paşê jî werin rêveberiya xweser çi heye çi tune daîreyên rêveberiya xweser, komele, sazî, zanîngeh hemî zanîngehê Rojava wê bibin erebî û Tirkî. Ez xewnê Bahçelî dibêjim. Yani bangekî mucize dixwaze ku Rojavayê Kurdistanê hemî zanîngehê xwe, mektebê xwe Kurdî rake, ji ber ku Kurdî ne zimanê perwerde ye, ne zimanê ilmê ye. Kurdî nikare bibe zimanê ilim. Ancak Erebî û Tirkî dikarin bibe zimanê zanyariyê. Belkî jî gelo merû wextê helwesta Kurdê me dinêre, hin Kurdên me. Ha, ez hatim ser xalekî. Hûn jî ji me re bêjin êrêş kerema xwe re. Xewn û xeyala Dewlet Bahçelî ya ku dixwaze hemî zanîngehên me Kurdî ji pergala xwe derbixin, Erebî û Tirkî tê de bicih bikin ji ber ku Kurdî ne zimanê zanyariyê, ne zimanê axaftina medyayê. Baş e? Hemî însanên ku bi Tirkî weşanê dikin, Dewlet Bahçelî mafdar dibînin. Ji ber ku mafdar nedîtana ew berova jî Dewlet Bahçelî weşanê bikirana mîna me. Mesela em Dewlet Bahçelî mafdar nabînin, em Dewlet Bahçelî bi van fikrê wî em faşîst dibînin. Em zalim dibînin. Em qirker dibînin. Çima? Çünkü qirra zimanekî tîne, qirra milletekî tîne. Proje wî projeyekî qirker e. Em çi dikin bi faaliyetên xwe, bi xebatên xwe, tabii bi alîkariya we elbet, em çi dikin? Em pêşî li faaliyetên Dewlet Bahçelî digirin,
peşî li qirkeriyê digirin. Em hêvî dikin ku hemî hevalê me îslah bibin werin ser rêya rast bi zimanê xwe yê dewlemend mîna behrekî okyanusekî bi vê zimanê xwe weşanê bikin bixebitin. Hêviya me ew e. Îjar Dewlet Bahçeliê me rabiye bangên xeyalî li benda bangên xeyaliyê ku temamê Rojavayê Kurdistanê belav bibe bikeve emrê Colanî. Colanî jî bikeve emrê wan. Süper proje ne, süper xewne. Ama di xewna xwe de bila bibîne Dewlet Bahçelî. Di pratikê de pêk nayê. Milletê Kurd biryara xwe daye. Şer jî were xwîn bavê je çokê jî ji xwe zemanê xwe de ji ber Dewleta Tirk xwîn avêt çokê jî qet ne mesele ye. Dîsa wê şer çê bibe. Dîsa wê kuştin mirin çê bibe ama milletê Kurd ji destkeftê xwe asla tavîz nade. Çi dibe bila bibe. Rojavayê Kurdistanê pergala heyî wê wekî xwe bimîne. Aha vê derê binivîsîne. Nakokiya herî mezin ya di pêvajoya Bakurê Kurdistanê de parastina destkeftiyên Rojavayê Kurdistanê ye. Ez bawer dikim cengekî di navbera Dewleta Tirk û Îmraliyê de jî li ser vê yekê heye. Ev îddia min e. Hevanna. Dewlet Bahçelî tişekî wisa dixwaze. Wekî din mixabin îro şehadeta sê gerîlla hate eşkerekirin. Yek ji wan fermandar e. Fermandarekî kevne. Hêzên parastina gel HPG nasnameya sê gerîlayên ku li Herêma Kurdistanê jiyana xwe ji destane eşkere kir. Yek ji wan fermandar e. Her sî jî jin in. Navenda ragihandin û çapemeniya HPG ragihand ku sê gerîlayan li Başûrê Kurdistanê de êrişên hêzên Dewleta Tirkiye de jiyana xwe ji destane HPG diyar kir ku yek ji wan endama Konseya Fermandariyê ya HPG ye. Ji Yejê Astarê Emîne Erciyes e. Li gorî agahîn ku HPG dane nasnameyên her sî gerîlayan bi vî şeklî ne Ekin Amara Tolhildar, Ekin Amara Toldar navê wê fermî Şehrîban Akin e. Ji Colemêrgê ye. 20 Nîsana 2020 li Herêma Garê jiyana xwe ji dest daye. Zîn Zagros bi navê fermî Leyla Acar e. Ji bajarê Wanê ye. Aynı rojê şehîd bûye 20 Nîsana 2020 li Herêma Garê. Emîne Erciyes navê fermî Nazlı Taşpınar ji bajarê Nevşehîrê ye. 20 Nîsana 2020 li Herêma Garê jiyana xwe ji dest daye. Xuyayê her sî bi hev rabûne. Ev bi vî şeklî ye. Em ji malbatê were sersaxî dixwazin, şehîdê xwe em bibîrtînin. Hevanno. Serokê Hevpeymaniya Dewleta Yasayî Nûrî Malîkî li Îraqê şiyarî da ku li welatê wî hewla darbeyeke siyasî heye, dibêje şevşevokên tarîyî hewl didin li ser pêvajoya siyasî ya li Îraqê darbeyê bikin. Nûrî Malîkî îro di çarşiveyê hilbijartinên parlamentoya Îraqê de li Babilê bi komeke serokên eşîran re civiya. Malîkî di civînê de ragihand ku parastina pêvajoya siyasî û berdewamkirina hewlên siyasî ji bo avakirina dewletê bingehên rêbaza Dewleta Yasayê pêk dînin. Serokvezîrê Berê Îraqê her wiha teqezî li ser pêwîstiya berdewamkirina pêvajoya siyasî jî kir û tiştekî din li gotinê xwe zêde kir. Hevpeymaniya me rê nade ku dîktatorî, faşîzm, taîfetî, gorên komî, şerên bê wate vegerin. Armanc ew e, Îraq bihêz û saxlem be. Bandora qeyraran lê tune be. Em ji şer divê em xwe biparêzin. Yani hewlekî darbê heye divê em nikarin wisa bihêlin divê em pêşî lê bigirin. Hevanno ev jî aliyekî mesela Îraqê dûr û dirêj e ji xwe dibe ku di demên pêşme de dîsa şer û pevçûn çê bibin li wê derê. İsraîl dikare bikeve nava meselê. Divê navberî de ji we re bêjim ew konferansekî hebû konferansa hevkariya di navbera milletên Durzû milletên Cihû û Kurd da. Li Berlînê konferansekî çêbûbû me ji we re gotibû Ronî Ruhej diçe wê derê. Ez ji we re bêjim konferans çêbû, xilas bû, rast e Ronî Ruhej çû, tevlî bû, mesele xilas bû. Niha atmosfera civînê çawa bû, çawa rêva çû, çi biryar hatin girtin Ronî Ruha soz daye wê sibê tevlî bername bibe basa van mijara bike. Ez bawer dikim îro derê daye em bi hev re axivên dibêje pir xweş derbas bû.
yani hevkariya nabera milletê Kurd û cihû de çê dibe. Xweş derbasfiye lê niha de rêda ye sibê ez ê zorê lê bikim ji bo ku saet nehê şevê em bikaribin naveroka ve civînê ji were ragihîne. Hevando ev mesele ew e niha ev siyasetmedara Kurd ya ku li Vexsay li Fransay wenda bibû Ayşe Aslan hêjî jî xeber tune di dereqê wê de çend agahiye bidim we niha tiştek ku ez dikarim ji were bibêjim malbatê heyetێkî saz kiriye ji ferdên malbatê bi tevî parêzeran awqatên wê çûn cem partiya ku Ayşe Aslan endama wê ye hevdîtin pêkanîne gelo partiya wê ketiye nava li vû tevgerê gelo divê wendakirinê de rola hin endamên partiya wê têde heye tune ye ji ber ku em zanin partiyekî rastkir e partiyekî wisa rastkir e dibe ku ji biyaniyan ê ku nava vê partiyê de ê ku ji biyaniyan hez nekin hebin mümkün e hebin. Ayşe Aslan sebebê endametiya xwe ji bo vê partiyê dibêje di demên pêşme de partiyên rastkir wê li Ewropayê serdest bin ji bo dawa Kurd û Kurdistanê dibe ku pêdiviya milletê me bi van partiyên rastkir hebe yani çima em tenê bi partiyên çepkir re tekilî çêdikin. Mesele eger derveyê îdeolojiyê mesele eger dawa Kurd û Kurdistanê be dawa me ya netewî be divê em bikaribin bi her alî re tekilî çêbikin. Îja niha ji nişkeva ji holê wenda bû telefona xwe ya desta li ser masê hiştiye. Yani bu yer çawa çêbû ez ji were hema dîsa pêşî îzah bikim. Abdülkadir Gökmalat ya ve herevi. Hevando ez meselê pêşî hinek ji were îzah bikim. Niha Ayşe Aslan randeviya wê bi birayê wê re heye. Baş e? Gerek wê rojê biçe birayê xwe bibîne. Yani jinekê çil salî bi tena serê xwe de jî li qata yekem dayre wê heye li Vexsay daireyekî epê lüks e jî yani li wan dereyan kamera heye siyasetmedar li wê taxê dimînin merû zû bi zû nayîne revandin ji wê taxê. Îja li nava bajê randeviya wê bi birayê wê re heye ama naçe randeviyê. Birayê wî jî dikeve nakeve şopê roja ewil dibêje temam e tişt nabe wexta wî çêneviye telefona wî jî bersiv nade û roja din dîsa telefona wê bersiv nade lê dixe diçe cem mala xwişka xwe dişe derî girtiye destê xwe li pencerê dixe pencere vedibe pencere vekiriye daire li qata yekem e dibîne tiştekî anormal heye lamba salonê vekiriye veketiye di pencere de lê dinêre di pişt derî de kilît li ser derî ye Ayşe bersiv tune ye bi şiklekî dikeve hundir çi bibîne hemî tiştên aydê tiştên şexsî yên aydê Ayşe li ser masê ne yani çentê wî yê desta ku jin ji xwe naqetînin ew jî li ser masê ye têda perê wê heye cizdanê wê heye kartê wî yê bankê hene kimlikî wî heye têda zêrê wê hene guharê wê hene her tiştê şexsî têde hazirin yani em pê derdixin ku diz tune ne yani nedizin bala xeberdê telefona wî jî li wê diriye pîla wê xilas nebiye mesela baş e telefon girtiye di moda balafirê de ye wextê mirov dikeve balafirê digire di wê modê de ye tiştekî pir ecêb e yê ku hatine ew birine îja ez tabî bavê wê re axivîm bavê dibêje em jî şaş bûne mane em nizanin çi biye tenê tiştekî heye di hilbijartinên beriya du salan de ev Ayşe Aslan weke namzet bi cih kirine dişûna jinekê din de jinekê din namzeta parlamenteriyê ye divê were hilbijartin ji nişkeva rêveberiya partiyê dibêje temam bila Karla nebe bila Ayşe Aslan bikeve şûne wê gelo Karla dibe ku hin dek û dolab amade kiribin komplo amade kiribin em dizanin karê polîs e kalê dadgeriyê ye niha parêzer di dewrê de ne lê kulîn pêk dînin tiştekî din heye
malbatê dereng wenda bûna Ayşe Aslan beyan kiriye. Ez wisa dizanim. Yani qet nebe 13-14 roj dûra ama sebep çi em nizanim. Niha malbatê ra tekiliya min heye gava din beriya ku bikêm weşanê hevalê min li malê ye rûniştiye tabii pir insan diçin serdana malbatê tên. Meselekî dişibe mesela nebêjim dişibe mesela kî ama bu yerên siyasî tê de hene, bu yerên civakî tê de hene. Kî Ayşe Aslan revandiye? Kê revandiye? Gelo hatiye revandin, gelo Ayşe Aslan çûye li derekî tansiyona wî ketiye, dibe ku xwe çûbe li derekî tenha, darî da, bu yerekî hatiye sevî. Gelo hatiye revandin ji aliyê çeteyan ve em nizanin. Dibe ku hin mirovên serserî, berdoş hatibin tesadüf ew revandibin. Em nizanin. Gelo nakokî Ayşe Aslan bi hin derdora re heye tune nakokîn mezin nizanin. Me pirsî me got dibe ku hin heskiriyên wê berê nîşanî dibe, destgirtiyê wê dibin, hevalên wê dibin, ê berê ji ber hin meseleyan çavnebariyan hatibin zirar dabin wê ew revandibin, malbat dibin na. Tiştekî wisa tune bû. Keçik bi tena serê xwe dijiya. Tiştekî wisa nehatiye serî. Em bahar nakin. Yani var tekilî ku bikaribe zerarekî heyatî bide, tekilî wê wisa tune bûne. İja niha şaşmane. Yani ez migava dîş telefonê bavê kir. Bavê însanekî naskir ye, însanekî welatparêz e, tim diçe komeletê. Şaş nebim 4 yan 5 şehîdên wan hene. Di asta fermandariyê de jî ê xebitîne hene. Li Ewropayê mirovê wan di nava komelê me de xebitin. Lê Ayşe Aslan bixwe ji ber dava Kurd û Kurdistanê pir zêde aktif nebiye. Bi giranî di siyaseta Fransayê de aktif biye. Li ser Konseya Ewropayê tez nivîsandiye, wek ji bo doktora xwe. Wekî din merûv yani bardikim zanîngeh qedandiye biye parêzer ama niha parêzerî nake. Şêwirmenda hukukî ya partiya xwe ye. Partiya wan jî partiyekî rastkir e, ez vê jî were bêjim. Pir zêde rastê me Kurdan nayê merûv bibe endamê partiyên rastkir li Ewropayê lê Ayşe Aslan terciya xwe li ser vê partiyê kiriye. Bixwe ji Vartoyê ne, malbatek Vartoyî ye, ji gundê Anêrê ne. Em nas dikin. Yani em bi gundê Anêrê re nasiya me baş e yani. Em diçin heftên normal. Mesele bi vî şeklî ye. Em jî çar çaval bendîne ku ji Ayşe Aslan xeberekî were. Ama polîsan piştî lêkolînên xwe ji malbatê re gotine divê hûn weke malbat ji her encamê re amade bin. Ve ya me dixenava şik û şüpheyê. Yani çima ji her encamê re em amade bin? Gelo polîsan çi bihîstiye? Gelo ê ku bûne sebebê wendakirina Ayşe Aslan mirovê nêzê polîsin, mirovê nêzê partiya siyasî ne, nijadperestin ku dewleta Fransayê wan diparêze. Divê ev dosya şeffaf be, ev dosya vekirî be hevanna. Yani em ê vê meselê pê vê meselê bernedin. Tişta ku me xemgîn dike ew e piştî ku bu yer eşkere bû, piştî ku malbatê beyanata wendakirinê, wendabûnê da polîsan ya jî polîsan beyan kir. Ev sê rojin di ajansê me yê nûçiya da em rastî tu xeberekî tu agahiyekî nayên. Mesela jinekî ya rêxistinê me yê jinan li Ewropayê hene dibê niha zû da biketina nava hereketê xwedî li van însana derketina. Kurdekî ye, jinekê Kurd e. Rêxistinên me yê li Ewropayê çima xwedî lê dernakevin em nizanim. Çima di ajansê me yê nûçiya de nabe nûçe em nizanim. Di Nûpelê de bar dikim cih kirt. Nûpel cih daye. Rûdaw cih daye. Ême em ji malbatê pê hesiyan. Mesele ew e tekîliya me niha saet di nehada saet 9:30 da bernama me zindî heye ez xwe hezir dikim. Di derheqê Ayşe Aslan de hin agahiyên nû hene. Hevalê me ê çûne nava malbatê û ferdên malbatê em hema serê saetê bi wan re tekîlî dane.
ew heyeta ku ji cem rêveberên wê partiya siyasî vegeriyane bi tevî parêzera agahiyê nû li ber destê wan hene. Ez dixwazim hûn jî vê mijarê ji kerema xwe re bişopînin. Em Ayşe Aslan bi tenê nehêlin. Eger tişta ku hatiye serê Ayşe Aslan eger şefaf nebe, eger eşkere nebe, ronî nebe ve yek bi yek were serê me hemiyan. Wê sibê mîta tir jî were Ewropayê yek bi yek me birevîne, me wenda bike û em ê herin kîsê xwe. Ve kesekî jî xwedî li me dernekeve. Dibe beriya her tiştî em xwedî li xwe derkevin, beriya her tiştî saziyên jinan, saziyên mêran, ê siyasî, otorîteya siyasî ê Kurda dibe em hemî seferber bibin ji bo her ferdekî me ku wenda bibe. Were revandin. Belxwe li erdê nediye, em milletekî bi qîmetin. Paşê em pê dihezin ku li Fransa bûyerên bi vî şeklî çêbûne heta nav. İnsan têne revandin, têne tunekirin, kes bi kesî tune. Haye kesî ji kesî tune. Ji ber vê ye hebûna me wekî kanal muhîm e dibêjim. Merûvan meseleye hinekî zêde eşkere bike û li pê keve bikolê. Ez xatir ji we dixwazim hevano, berê ku xatir ji we bixwazim, ez binêrim ka meseleyên deqeya dawî çi hene çi tinene, ez ji we re ragihînim lê çi dibe bila bibe hevano, saet di 21:09 de ji xwe em bihevirane, tiştekî awarte çêbe ez ê ji we re ragihînim. Ez xatir ji we dixwazim ji kerema xwe re me bi tenê nehêlin. Pê kanalê mezin bikin. Bibin abone, bibin endam. Mesela Abdülkadir Gök bir endam Malatya ava her hebî mamoste. Ez hêvî dikim hemî hevalê me bi vî şeklî bin. Fermano Malatya ava ji bo alîkariyê te. Ez ji we re rast bibêjim gelek hevalê me pêdiviya wan bi alîkariyê heye. Alîkariya aborî. Ez pir dixwazim gelek hevalê me di vê kanalê de bixebitin ama canê temaşevanê me sabit tişt nabe. Gelek rojnamevanê me li kolanên Ewropayê ji xwe re bê faaliyet, ji xwe re sekinîne. Saziyên me yê ragihandinê her ku diçin piçûk dibin. Ji xwe fehm nakim. Ya şer û pevçû disekine. Rola ku şer ceng dilîst anha divê ragihandin bilîze. Ragihandina me jî her ku tişe piçûk dibe wê demê rojnamegerê me yê li Ewropayê ê ku ji Bakurê Kurdistanê hatine vê derê di ku derê de xwe îfade bikin, di ku derê de bixebitin, ku derê de xizmeta we bikin. Saziyê me jî her ku diçe piçûk dibin. Ê sazî ku ve dibin jî hevano tev bi tirkîne. Ji xwe ew derdekî me mezin ez qet ve nekim. Bi xatirê we silav reis.